Merdiven şey devam, merdiven sağlam bak, merdiven kaya taraf haberiniz olsun. Ha? Bir merdiven bir şey olmaz ya. Burada şey yapsana. Yapsana da. Hayır ya bu. Pîrê kal zuriyeta Ebû Bekirê Sidîq e. Wextê ku bo pîrê kal hatiye vî memleketê hanê, vî gundê hanê de kes nehatiye. Bo pîrê kal sik wextê ku hatiye bo pîrê kal hatiye. Yanê Ermenî nehatine vî gundê. Ev gundê hanê, ev camiyê hanê wextê çêkirîbe wextê Îsa pêxember de bûye. Wextê ku dîn mesela zêde bûye, dînê Muhammed aleyhîsselatu wesselam zêde bûye, ku misilman zêde bîne û bîne û bîne, bo pîrê kal wextê ku hatiye li havî meqamê hanê Efiya Xosrû Paşa ku çûye deraniye heft gund daye bo pîrê kal, navê bo pîrê kal Şêx Huseyn e. Torinê Ebûbekirê Sidîq e. A piştî wextê ku ebî heft gund daye bo pîrê kal, heft gundan bo pîrê kal gotiye min ciyekî meqamekî wisa divê ku rê pê pê nekeve. Bo pîrê kal jî kê li ha vî ciyê hanê begem kiriye. Xosrû Paşayê vî ciyê ha dayê. Heft gund jî dayê. Ji heft gundan sekena wî, meqamê wî, ciyê wî li ha bûye. Te hanê hema wextê Xwedê hale hema ha çêkiriye. Yanê tu kesê mesela çênekiriye. Hema wextê bopîrika hatiye ha şikep çêkirî bûye. Lê cî meqamê Xosrû Paşa çêkiriye. 33 xane li ha hebûye. 33 mal bûye li ha. Rê teng bûye. Wextekî de nifaqa heywanê me li ser bêçarê tal. Bêçare çi çêkirin? Ku kêran tavêtine ser behrê wekî kelekê çêdikirin jê re digojin bêçare. Bêçare yanê bêçar, tişta bêçar. Zemanê pîşiya muhaciriyê de, pîşiya muhaciriyê de wextê ku bopîrê kal hatiye lakê ji dewlet teref dewletê de gemî hebûye. Sê heb gemî daye Şêxê Porê. Aha. Banzinê me eskerî nekiriye. Bavê me eskerî nekiriye, bapîrê bapîrê min jî eskerî nekiriye heta hatiye ser dewra Îsmet Kemal. Wextê ku pîşiya wextê seferberlîkê de. Wextê ku bî seferberlîkî îdî şêx û mela û alim hemî bîne yek çûn eskerî kirin. An bêje ça meaşê wan didan? Meaşê wan ji bona bapîrê kal didan. Dewletê ji bona bapîrê kal da. Ê zuriyeta bapîrê kal meaş da wan. Eskerî ji wan nedistan dewletê. Evê ha mesela ku rê teng bî, evê jî mesela 20 sal wextekî hin wextê muhaciriyê de çûnî dîn hatin, pê ve dîsa ku hatin hindekî 20 mal cema, înca hindekî wî ku gotin rê teng e, rê tune bî, ji çûne Taton, Taton mesela em bîjin çûne Stenbol, Stenbol çûne Enqerê hindekî wiha bilov bîne. Yani niha heft xane ye. Heft xane. Ew heft xane jî kê ez birê xwe re bijî ew heft xane jî kê ê ku kurê wî çûye bavî maye, ê ku birayekî çûye birayekî maye yanê bi vî awayî hanê. Em liha çend heb heywanê me hem heywan xweyî dikin. Belê heywan pez xweyî dikin, hin de dewar xweyî dikin. Zaf tên. Roj heye ku 10 pîqab, 10 taksî tê. Belê roj heye sisê tê, roj heye yek tê. Yanê daîma tên. Yanê ku tu bêjî xalî dibe nabe. Eva ma îro ku te dî çiqa misafir hatine eynî hatin belê. Sixintiyê me hene. Sixintiyê me ew heye avê me tunûnikê me meyteba xwe eva me sê şane xelikê zarokê me hene. Evê ku niha ku çûne Tatan jî kê ji bona sixintiyê xwe çûne. Hindekî ku zarê tu hene ku dixwînin ku meyteb li ha tunûni ji bona meytebê Malê xwe birine lêkê Tatman. Ê ku kiriyê de, ê ku mesela çûne ji xwe re qisa gotî qotekî standine ji bona zarê ta dixine û xilê de. Eva me sê çend aqil jî miracaet kir, eva dewlet li me napirse. Yanê ûxil ji me re çênake. Me got malumekî ji me re lazim e, öğretmenekî ku tu bideyê ûxile qete ûxil çêke, zarokê me bê xwendin nemîne. Wan jî dîreçiyê me hilanîne ba xwe, eva sê çend aqil e, eva xwe xwe ker kirine çûne. Gotiye yanê milet kêm in, hindik in. Heyra me got milet hindik nin. Ez deh panzdeh zaro li ha hene bê xwendin, panzdeh 20 heb jî kî ji bona xwendinê çûne taton dixwînin. Eger ku ewan jî kî oxil li ha çêkira, dê ew zarê tatonê jî bihatine. Çû 40 50 heb öğrencî. Em jin ji li vî gundê hanê de mektebek bila çêbe bila zarokê me bê oxil nemînin, bê xwendin nemînin. Em bê xwendin mane qenebî ew bê xwendin nemînin.